Şêx Meqsûd, mezintirîn taxa Kurdan e li Helebê. Taxeke din jî heye, Eşrefiyê jê re dibêjin. Lê behsa Şêx Meqsûd dikim, çima? Ji ber ku berî demekê hûn dizanin li wê derê avahiyeke ji 5 qatan hilweşiyabû, herifîbû. Tê de xelkê jiyana xwe ji dest dabûn, birîndar bûbûn. Şaredariya wê taxê ragihand ku herifandina avahiya 5 qatî ya roja 22 yê vê mehê eşkere bûye û dibêje metirsî li ser 35 avahiyên din jî heye. Serokê beşê teknîkî li Belediya Şêx Meqsûd ya Rêveberiya Xweser Ednan Caro dibêje ji ber av çûye binê bingehên yanî bin wan avahiyan ya ji wê avahiyê ji ber wê yekê jî ew avahiya 5 qatî hilweşiyaye. Ednan Caro got, Ew avahî di salên krîza Sûriyê de jî bi awayekî bê serûber hatibû avakirin. Caro her wiha got gelek avahiyên vala li wê taxê hene, eger malbat ji avahiyên ku metirsî li ser hene bêne derxistin, dikarin li avahiyên ku vala ne bimînin. Roja 22 yê vê mehê ew avahiya 5 qatî herifî bû. Di encamê de 16 kesan canê xwe ji dest dabûn û du kesên din jî birîndar bûbûn. Ew avahî ji serî heta binî herifî, ev jî dîmenên wê avahiya 5 qatî ne ku herifî. Ji aliyekî din ve û ji ber berdewambûna dorpêça hêzên hikûmeta Sûriyê li ser taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, mazot, benzîn nagihê xelkê wan her du taxên kurdnişîn yên Helebê, şaredariyên wan taxan dibêjin ew neçar bûne, mecbûr bûne karên xwe yên giştî rawestînin û terên karê paqijkirinê bikin. Endamê Rêveberiya Şaredariya Gel a Şêx Meqsûd û Eşrefiyê endama wê Fatma Heyder dibêje, Firqeya çarem ya hêzên hikûmeta Sûriyê rê nade mazot û benzîn derbasî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bibin. Yedega wan dibêje ji mazot û benzînê jî têra cîbicîkirina karê xizmetguzariyê nake. Karê wan wê tenê ji bo cîbicîkirina projeyên girîng û berdewamiya karê komkirina gilêş û zibil be li wê taxê. Fatma Heyder got, pêwîstiya wan her meh bi 9590 lîtr mazot û 1297 lîtr benzîn heye.